Avakirina çi hikûmeta hebe merceî kwênî siyasî heyî. Bêguman ev merceya siyasî ji hikûmeta hîto re opozisyona Sûrî bi taybet Îtîlaf el Muarada Sûriyê de. Lê Kurd hîn neketine Îtîlaf el Muarada de û hîn tu peyman jî bi hev re tewqî nekirine. Yanî çi wek Meclis Wetenî Kurdî, Encumena Niştimanî Kurdî yan jî Hey'el Kurdîye el Ulya Destaya Bilind tu îtîfaq hîn di nav wan û îtîlafê çênebûn. Bêguman yanî hikûmeta bêyî Kurda çêbibe û bêyî îtîfaqek siyasî bi Kurdar çêbibe û bêyî kê rewşa Kurdî tê di zelal be, ew hikûmet wê ne hikûmetek fire be, wê ne hikûmetek mezin be, wê kêmaniya wê hikûmetê hebe. Ji Kurda jî û ji muarada Sûrî jî tê xwestin ki di îtarekî siyasî de karibin li hevdû bikin. Ew tiştaya wê bihêle ku hikûmetek ji bo seraserî Sûrî çêbibe. Lê îro dûrketina Kurda, ew dûrkirina Kurda ji muaradê û nezelalkirina muaradê ji ser mafê gelê Kurd dihêle ku ev hikûmeta çêbibe, ew ê ne hikûmetek kamil be û heger di bala wan de ku wek rejîma Be'es hineka bi navê Kurda wek tê gotin inola Xesan Hîto Kurd e, bê bawerî yanî baweriya me bi vê gotinê nayê yanî ji ber ew ne ji bo eslê xwe yê kurdî hatî danîn û rojekê di siyaseta kurdî de jî kar nekiriye evî mirovî. Ji ber wilo em naxwazin kesek mineta li me bike ji ber xwe ve kurda ji me re deyne. Kurd tevgerek wê siyasî heye, îro Encumena Niştimanî Kurdî heye, Destaya Bilind heye. Ew tenê cîhetê muxewelên ge hineka teklîf bikin ge endam bin di vê hikûmeta ge van demê nêzîk tê gotin wê îlan bibe di hundirê Sûrî de. Spas.